سمینارek derbarî pirsa Kurdî ji aliyên mîkanîzma wêyan û asûyên pêşerojê doh li Dewha paytexta welatê Qeterê hat lidarxistin. Ew jî bi beşdariya hejmarek mezin jê lêkolîner û pisporên bi pirsa Kurdî. Ew mîkanîzm hat di riya çavdêriya bûyerên meydana Kurdî di navbera Kurd û Kurdan de û di navbera Kurd û welatên ku beşek ji Kurdistanê dagîr kirine. Ew semînar hatiye lidarxistin ji aliyê navenda Cezîrê û armanc jê nerxandina siyaseta niha ya li wan welatan, bi taybet Iraq û Sûriyê û serkeftin û neserkeftinên ku rû dane derbarî pirsa Kurdî. Herwiha ew semînar roniyê dide bandora bêhtirbûna welatên ku destêwerdanê di pirsa Kurdî de dikin, di dema niha de û di pêşerojê de, serbarî tevgerên serxwebûnê. Derbarî nakûkiyên di navbera Erbîl û Bexdayê de beşdariyên semînarê dîtin ku Bexdarê keftina fîderalî bi cih neanîne û tekeskirin ku yeksanî li welatê Iraqê nîne. Herwiha li wê semînarê hat gotin ku sedemên neserkeftina Tirkiye di danûstandinê de lêgel pirsa Kurdî ji ber danûstandina kur ya hin welatan lêgel partiya PKK re.